Xêr, hingî di xêr û xweşiyê de bin. Tabî îro heştê me ye, pêncşema. Sibe ye, saet derdorê niha nîve, dengî topa dikin. Bangekî acil ji bo ev bi ruhî bavkê Kurdan Kek Mesûd Barzanî, tev birêz Nîçirvan û Mesrûr û Bafil Talebanî mudexelek û tev pêşmergê di roj ê di rojava gerg mudexelekî Serî îro berî sibê wî nekin, em di hindir taxê de em halê yor selehe. Em emem il karîsê. Ya didin Şêx Mexsûd bi rastî Medînet el Eşbah. Niha a niha dengî ew dibîsin Medînet Eşbah ya siyê. Île الأمم المتحدة وكافة المسؤولين في أوروبا المداخلة السريعة للتدخل في الشأن. Lez bikin ji bo Şêx Meqsûd û Eşrefê yan jî em pêş kariseteke mezin û gewre ne. Meselê Ogok milet derketî. Çi hawî li wir kirin? Gihîştin alî Siryan. Binir na. Heval lillah. Li wir dê bi xwe bi xwe mişkilekê xwe çêkirin. Mişkilekê xwe nava xwe de çêkirin û milet ji tirsa her kes derke diçû. Heva eynil yeqîn û şehid el eyan. Her kes bi derke diçû. Erebê xwe gihîştin xwe hiştin û vê ca ew li erebê wan nîştin erebê wan birin yek. Li ber berîkî milet ketin ki çi dilor hene ji wan stande dide. Çûn kirin mekteba sisê. Çûn kirin comiya çar. Bi navî vana tiştê pir kes hatin girtin ê kesê ku digotin hebûna metlûbînê ji nave. Qismek jî gihîşt Efrînê. Ew qisma jî bi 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 pir pîsanî gihîşt derê ew jî niha di yan êk mirovê xwe hene derin cem mirovê xwe. Êk tune ne hew jî niha di di camiye û di mektebê de ne. Ya din ez bankekî min ji bo rêveberiya me Dendar Taxê Şemasûd. Ez dibêjim hûn pir şaş bûn. Ji ber ku govê gwîn pirs ke bê çima hûn şaş bîn we şaş tesrîh da. Keko binirin. Vana ji sibê de înzar şandî ji me re got em kê siya qesib kin. Saet siya qesib kir bi milet re gotin derkevin. Û we dî milet bi çawî derket. Teyib milet gihîşt wê hêlê û milet êg rezîl bî rezîl bî êg hatin girtin êg perê wan birin êg erebê wan birin û hinekî êg wan gihîştin Efrîn. Piştî wê rêveberî me hênda taxê Şemasê derdikeve tesrîhê didê. Keke ev tesrîha we ece muteexîren ktîr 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 zaîd ktîr. We pir şaş kir. Ya din hûnê ji sibê de hûnê derketin bargandinê. Berî ku milet derkeve. Belî ku milet rezîl bibe. Banga min î din yanê ji bo dîsa rêveberî di me. Teb ev mileta heta kengî ji Efrîn, Heleb, Heleb Şeba, Şeba Heleb Tebqa û Qamişlê û îla axirî û û wel'ekes huwa sehîh. Em çavê wan maç dikin. Em niha ez ka kurdik ez ditirsim na îtîfaqî katî çêkirin a ku Colanê û bi Îsraîl re vana Sûriyê û bi Îsraîl re gi wek gi çawa li Efrîn çêbî xota kirin beramberî Efrîn eynî ev holî cenûb bakirî Sûriyê qeneytra me pêye Colan ji ber ku îmze kir û xelas nema bi Colanê bifikirê wê di ber Şex Mesûd û Efrînê ke em pir ji vê ditirsin. Yene muqayede. Berê derê ezîzno, hêza me yê rêzgarî Efrîn jî ê gul Dêrhafirê got em li şoxdorê wan, em li bendê wan, em bawer nakin kîngî gi werin cem me. Keko werin îro bi lez werin. Berî sibe de werin. Li qerarata me skinin. Qeraratê naka vana ger hûn qerar Umemî skînin ew qerar Amerîka skînin ew qerar Ewropî. Gi hûn werin alîkarî me bikin, em di halekî karî sê de ne. Em di halekî tu çiqa dixwazî xerab de ne. Ji ber vê vana çiqas tiştî hovane kirin li sahilê û û li Swêdê û li Hemê û li Hemsê û di nav me de dikin haqa toparan dikin. Kî van hesaba ji van dixwaze? Kê hesab ji van xwestine? Pekî dî hûn jî bînin kerem kin werin kî kê hesaba ji bixwaze? Em li bendê we ne. Çend kal pîrmemane mila ev jî di vê de şehîd nekevin. Manewîtî milet sifir e. Mila ka em heqîqetê bijin bavra. Em heqîqetê bibêjin. Bangekî min ji bo Kurda giştikî çar parçeyê Kurdistanê ger hûn mudexeletê Şêx Mexsûd nekin em li hember karîse ne. Yanî karîsa ku niha li hember me ye. Ji ber vê jî her kesî bi şeref û bi nomîs û û xîretî însanetî ve re ye. Em hemî partiyê xwe, îdeolojiyê xwe, fikrê xwe bidin alîkî. Em bên em ji bo kurdetiya xwe kar bikin. Em alîkarî hev din ji bo kurdetiya xwe bikin. Em ji bo Şêx Mexsûd û Eşrefê bikin ê ku lehengê me heyanî ev çar neqil û bi deha cara xiroqat gi dîrokekî dinivîsînin, dîrokekî zêrînî. Peki ez pirs ke pirs dikim. Ez ji hemî Kurdan û ji rêveberan ev xortê me ê gîr û natên hatine bi lehengî şer dikin, bi mêranî şer dikin, bi qehremanî şer dikin û şehadet û birîndar e. Pekî van heta kîngê berxwe bidin? Ê heta kîngê kanibin miqawema bikin? Ev pirsik e. Ji ber vê jî lazim e mudexelekî ji derve were kirin. Mudexelekî ji Umma Mutehidê, mudexelekî ji Amerîka, ji Ewropa, ji Fransa û heta min destpêkê de got ji kek rêzdar Mesûd Barzanî em dibêjin Kurda tim hûn dînê hûn rêveberê Kurda û we gelek tethiye kir û hûn bavkê Kurdan e û nemir bavê kal Barzanî hêvî me ku hûn me di vê ewê de nêlibin. Hûn me di vê halî de nêlibin. Çend kol pîrmer an û niha dengî bi şeko dibîsin. Keşfi di vana ji îva de hetanî niha li ser Şêx Mesûd Eşrefê ne. Bangê me hîro çi qasa însanê me ez ê nako bî dubare kim. Li Ewropê, li Tirkiyê, li Başûr, li Bakir, li Rojava, li Rojhilat gerek hûn giştikî derkevin. Li kêlek me biskinin. Ne tenê bijin se em bi miletê Şêx Mesûd re ne. Hûn bi miletê Şêx Mesûd Eşrefê re ne. Em fiil dixwazin. Dîlana me girin mereqsin. Em ji dîlanê tifê de nabînin keko. Em ji reqsê tifê de nabînin. Em ji şiara tifê de nabînin. Ka bên em çi helê bikin. Em çi hawî alîkarî Şêx Mesûd bikin. Milet halê yurtseleh e. Carkî din rêveberî me kişt giştî. Em li bendê em li bendê wan e. Ew dibîsin. Em li em li bendê wan e, bendê qerotê wan e. Biraderno em bi we hene, hûn bi me hene gel ger ku gel ji paş û herê ti hêzî we namîne. Em we temam dikin. Hûn me temam dikin. Ji ber vê jî hêvîya me ku mudexelekî serî ji her keskî kane bike. Hêza Rizgarî Efrîn, Pêşmergê di Rojava, Kek Mesûd Barzanî, Nêçîrvan Barzanî, Kak Bafil Talebanî, Kurdît me yî îl Bakir ê gîroyeke derkeve muzahara. Bes e êdî bes e. Dexekî îlamî, îlamê me tune, em îlamê de sifir ne. Vana ho qasa tişt û hov li ser me dibên. Kî me derketîne ber îlamê? Kî ji bo Kurda tişkî dibê? Em. Bi hacetê em bi hacetê îlamekî herî me kirine. Em bi hacetê kesînî muxedrem tenderê îlamê de ne. Em bi hacetê kesînî gi heqîqetê. Dawî dawiyê ez ji bo Rûdawê û ji bo çi qasa qenatê me yê kurdî hene. Bibin hêz û quwet li hember li beramberî Şêx Mesûd Eşrefiyê. Xwe bikin yek bi me re. Heqîqetê bêjin. Ev lehengê me li viderê bi rastî min got dîroke dinivsînin bi xwînê xwe. Êdî derkevin meşa. Programa Çarşema Sor çêkin. Bernameca Çarşema Sor çêkin. Ev kesê me li derê mane û ber xwe didin. Ev pir teheyê û û ji dilê xwe de. Ez çavê wan maç dikim. Ez lingê wan maç dikim. Her destî wan li ser li ser wê noliyê. Ez destî wan maç dikim. Em bi wan hene. Ger na ev van jî van ji dest me herin zaten Şema Sor halê rsere. Banga dawiyê Kek Mesûd me banga xwe kir we û her dem em bangê dikin we. Me bi tenê mêlibin. Me bi tenê mêlibin, vo miletî tenê mêlibin. Em niha bi hacetê we ne û bi hacetê her keskî leşker gi kanê bi were dindir taxê Şema Sûd Eşêfê de kanê bi alîkarî vê miletî bike. Êdî bes e ê mirin, kerebe kerebe tine, nêt nêt tine, etiba tine li wê alî êkê wene bi alî bernadin.